بلێ تەماشەوانین هێژا پشتی 86 ساڵان مزگەفت نمێژە جێژنی لە ئایا سۆفیە لێ مزگەفتکردنا ئایا سۆفیە چی باندۆر لە پەیوەندیên Tirkiye û cîhana dervekirin lê kolîner mifîd yüksel ji Stenbolê gel min e dembaş kekê mifîd cejna te pîroz bê kek mifîd Cejna jî pîroz be. Cejna Herêma Kurdistanê jî pîroz be. Belê spas kek mifîd ez ji wê pirsê dest pê bikim kek mifîd piştî 86 salan müzexane. Ku wekî nîşaneyeke sekülerîzmê jî lê Tirkiye'de hate dest nîşankirin ji alî damezrênerê Tirkiye Mustafa Kemal ve ev biryar hate girtin. Niha 86 sal piştî wê bi şûr di destê xwe de li gel helbestên li dijî sekülerîzmê jî Aya Sofya bû mizgeft li gora bahweriya te ev yek çi bandor li peywendiyên Tirkiye û cîhana dervekirin bi taybetî Ewropa û Amerîka nirxandina te çi yekekê mifîd? Amerika li ser vî zef nasekine, Ewropa disekine o Yunanistan. Yani welatên Ewropa, devletên Ewropa o Yunanistan li ser vî disekinin dibêjin Aya Sofya nîşanekî me ye, nîşanekî medeniyeta hedareta me ye. Türkiye yani hakkı Türkiye tinene evi bizvirine dîsa mizgeftê. O sal ser vî ev dikin. Şêrovê dikin, li ser wî dinivîsînin, de mijûl dibin, de televizyonan da be, de êdinan da be, de rojnaman da ev dinivîsînin. Ama Amerika zaf li ser vî li ser Aya Sofya evqa nasekine. Ev mesele eva taze nîne, nû nîne ev mesele Aya Sofya. O wextê Atatürk da wextê Kemalo da evî sîyo çaran da bi temamî zıvırandine mizexaneyê beriya wî da çend sal ewil da ji bona restorasyonê ji bona temîratê termîmê hate girtin paşê wî ku vekirin bîna mizexane vekirin ji mizgeftê derxistin. Wextê pînciyan da wextê Adnan Menderes da devra Adnan Menderes da ev çok dîsa hate holê ev mesele ev çok Mele Saîdê meşhur bediî zaman Mele Saîdê Kurdî ji Adnan Menderes ra got ku di evî mizgeftê dîsa vekî yani evî dîsa bizvirî mizgeftê dî bibî qehremanekî mezin. Ew çaxê bediî zaman evî dawa Aya Sofyayê di salên pînciyan da bediî zaman dest pê kir. Mele Saîdê meşhur evê ewil dest pê kir. Paşê di şêstan da salên şêstan da salên hefteyan da zev li ser vî muhafezekaran xelkê dîndar oldar li ser vî ew çok sekinî bû. Heta li ewkê İstanbolê zem mîting civîn dihata çêkirin. Ew çok em piçûk bûn zaro bûn em jî diketana nava wan civînan li ser Aya Sofya civînan çêdikirana ev çok teşkilat hebû, teşkilata Taleban hebû. Ev kan. Kekê mifîd niha li Tirkiye bi taybetî aliyên ku bi Partiya Komarî ya gel CHP vegirê dayîne dest nîşan dikin ku ev na xetekî sekülerîzmê bûye li Tirkiyeyê. Ev kiryara got hatî kirin ku serokê kek mifîd niha serokê Diyanetê Tirkiyeyê bi şûr derket di axaftina xwe de got ku ku ev li hemberî weqfan van biryara digirin lanet wî li serî wan bibare. Partiya Komariya gel ev gotinên Alî Ertaş serokê Diyaneta Tirkiyeyê wekî gotinên dijî Atatürk jî nirxandin. Ev alûziya gotu derketî nirxandina te ser wê çi yekekê mifîd? Eva yani tiştekî nexweş jî çêbû yani bi şûrî derketina xutbê tiştekî xweş nîne. Yani ewil da Aya Sofya da wextê ku mizgeft bû bi şûrî dernediketina xutbê. Di sêheb mizgeftan da hebû, li Bursayê mizgeftekî da hebû, li Bosnayê mizgeftekî da hebû, di sêheban mizgeftan ewha çêdikirana. Dinan da, di mizgeftê dinan da bi şûrî dernediketana ji bona xutbê. Minber dernediketana minberê.
يعني تشتكي عادتك اوها لآيسوفيا عولتنا بو اوا براستي بيجم تشتكي نخش بو يعني باوي نيشاندان وان تشتان اوانا يعني حماسة السيرفي تشيكن بينا سلوغاني تشيكن سمبولان بسمبولان اوها تشيكن اوا تشتكي نخوشه اما لسر مزگفت بونا آیا صوفیا اوا تشتكي ضعف كبنه ده تاريخ دا اسلام دا اوا بينا عادتي كي روشه كي باشا اسپرسکی işte بکم کک مفید گیری دایی به که نها پشتی گو آیا صوفیا کرن مزگفت کوارک بناوی gerçek hayat. Dür de dibêjê lazim e xilafet jî vegerê Tirkiyeyê. Gelo mizgeftkirina Aya Sofya pêngavek bû, sembolek bû, hewldanek bû. Ji ber ku ev kiryar, ev helwest li Tirkiye werne rojevê li ser vê axaftin, tu çawa dinirqîne? والله لسر في مسألة داخفين يعني مجولي هي يعني دي صار خلافات بزورين الخلافات ورا تركيا اما نها تشتكي خياله يعني تشتكي يعني تحقق في مسألة زاف زورا زاف دجوارا ديوان او كاندا دي چان ببه دي خلافتي چان ورا بچه او كي ورا سر چه قانوني ورا بله اجا سر استاتیویچ چان ببه بینای کevin ببه ده دسته دیسا مالبات آسمانیان به یان مالبات کی دنه به یان تشتکی دنه به یان به انتخابات به البجارتنی وره اون مثلا گله کل سر مثلا نقاش ضعف چه به نها اوی مسئله اما هما ev gotina bir mesele ev ser bir mesele müjule ev mesele abese yani ev knine rast nine avka. Belê gelek spas bo te mifid yüksel lê kulîner ji Stenbolê tilgelmem.